Bisaxê. Besê lehengê xwe cardî li Parîsê bi komkujiyekê talîmatê Erdogan hevalê me hatin asta şehadetê. Em di şexsê wan hersê hevalê xwe de, di şexsê hevala Evîn de hevala tekoşer di jina Kurd di pêşenga jina Kurd ki îro li ser 45 sal li serê çayê Kurdistanê ew ê şer kir, li hemberî DAIŞê ew ê şer kir. Em di şexsê wê de û şexsê hevalê wê de hemû şehîda bi bîr tînin û em bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Sêdikin xwînadiyan me darijan Sêdikin xwînadiyan me darijan. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 22 Kanûnê 2023 îne li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Kurdistanî wê sibe li Parîsê hesabê komkujiyan bipirsin. Birayê Evîn Goyî got heta Fransa komkujiyê ronî neke wê di şerma giran de be. Xwişka Mazlûm Dogan xwest her kes piştgiriya çalakiya girtiyan bike. Newroz Uysal di civîna budçeyê de behsa tecrîda li Îmrali kir. Leşkerên Tirk dor li gundê Hespîstê pêçane. Û Latîf Nêrweyê YNK'yê got ew ê li Kerkûkê aştiyê çêkin. Dubare rojbaş were gudan hêja, malbat û parêzer ji bo biçin Îmraliyê careke din serlêdan kirin. Malbat û parêzerên Rêber Abdullah Öcalan û girtiyên din ên li Îmrali ji bo hevdîtinê serlêdaneke nû kirin. Bê agahîtiya ji Rêber Abdullah Öcalan û girtiyên din ên li Îmrali tîpa F Ev 33 meh in bêna ber didome. Mîna parêzeran malbat jî her hefte bi israr ji bo hevdîtinê serlêdanên xwe didomînin. Îro jî carek din birayê Rêber Abdullah Öcalan Mehmet Öcalan û Wasî Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Birayê Ömer Hayrî Konar Alî, birayê Hamîlî Yildirim Polat û xwişka Weysî Aktaş Melîhe Çetîn jî ji bo hevdîtinê serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan. Li gel malbatan her wiha ji parêzerên Buroya Hiqûqa Sedsalê Rêzan Sarica, Raziye Öztürk û Faîk Özgür Erol jî ji bo hevdîtina bi miwekîlên xwe re serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Berê guhdar nêja de beriya ku em derbasî nûçeyên bingehîn bibin du nûçeyên lezgîn hene em dixwazin bi we re parve bikin. Leşkerên Tirk dor li gundê Hespîstê girtine. Artêşa Tirk doh danê êvarê li derdora gundê Hespistê yê navçe Hezex ya Şirnexê dest bi êrîşên kir û êrîş jî hin hîn jî berdewam dikin. Leşkerên Tirk dor li gund pêçane û nahêlin ku tu kes ji gund derkeve an jî bikeve nava gund. Ji ber vê yekê jî gundî li pêşiya gund hatine rawestandin û nikarin biçin malên xwe. Di serdegirtinê de li hin malan lêgerîn hat kirin. Dorpêça li ser gund heta êvarî jî doh berdewam kir, piştre jî leşker ji nava gund çûn û li derdora gund bi cih bûn. Nîvê şevê dengê çekan hate bihîstin û leşker careke din ketin nava gund. Leşker tevahiya şevê jî li ser dêr û malên li gund bi cih bûn û serê sibehê xwe ji gund vekişandin. Li aliyê din li taxa Atakent ya li navçeya Hezexê serê vê sibehê di serdegirtina malekê de kesê bi navê Nusretîn Kaya hate binçavkirin. Dewleta Tirk li Rojava jî êrîşî wesayetekê kir. Êrîş li ser riya navbera bajarê Hesek û navçeya Til Temirê pêk hat. Balafirên dewleta Tirk wesayetek kir hedef derbarê êrîşê û ziyanên wê de jî agahiyên berfireh nehatin bidestxistin. Şehîd Evîn ber her çar parçeyê Kurdistanê de şehîd ketiye. Bergudanê ja sibehê duyemîn salvegera komkujiya duyemîn ya Parîsê ye. Ji bo çalakiyên li Parîsê banga tevlêbûnê hat kirin. Kurd û dostên xwe amadekarî dikin ku di sibe di salvegera komkujiya Parîsê de 23 Kanûnê her wiha şeşê Çile jî di salve ji bo salvegera. Yekemîn komkujiya Parîsê ya nehê çile çalakiyan li dar bixin nîşan bidin ku komkujiyan ji bîr nakin û bînin ziman ku divê desthilatdariya Fransa ji bo ronîkirina komkujiyan gavan biavêje. Di komkujiya yekem de ji damezrênerên PKK'ê Sakîne Cansiz Sara nûnerê YNK'ê biborin nûnera KNK'ê ya Parîsê Fîdan Dogan Rojbîn û endama Tevgera Ciwanan Leyla Şaylemez Ronahî nehê çileyê 2013 bi organîzasyona MÎT'ê hatin şehîdkirin. Di komkujiya duyemîn de Evîn Goyî, Emîne Kara, hunermend Mîr Perwer ango Memed Şîrîn Aydin û welatparêzê Kurd Abdurrahman Qizil roja 23 Kanûnê 2022 duyan hatin qetilkirin. Sazî û dezgehên Kurd di bin banê KCDK û TJK'ê de ragihandin ku ew ji bo bîranîn û ronîkirina komkujiyan sibê 23 Kanûnê li Parîsê bin her wiha şeşê çileyê jî dîsa li Parîsê bin û her du komkujiyan şermezar bikin anha ji em dixwazin agahiyên dawî û nirxandinên heval Ulaş Kelaşiyên bigirin hunermend ji tev çandê ji Parîsê. Heval Ulaş roj baş ore. Roj baş heval hêja. Em gelek spas dikin heval Ulaş anha di salvegera yekemîn de Komkujiya Parîsê sibihê ew ê careke din bê şermezarkirin û wê şehîdên Parîsê Evîn Goyî, Hunermend Mîr Perwer û Memet û Abdurrahman Qizil werin bibîranîn careke din. Hûn wekî tevçandê heval Ulaş hûn di salvegera yekemîn de vê komkujiyê asta ku di warê têkoşîn têkoşîna gelê Kurd de gihîştê ye. Hûn wekî tevçand di di ku derê vê têkoşînê de cihê xwe digirin di vê sala yekemîn de, salvegera yekemîn de? Belê rojbaş hêja. Serçav. Ez serî de bejna xwe li ber hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê ditewînim, rêzdariyê bi bîr tînim. Wek we jî hanî ziman di salvegera yekemîn di komkujiya qetlîama Parîsê sibe digê salê dibi salekê wî. Li vi ji îsal bêrtir deh sal berê jî komkujiyekî ûsa êrişekî ûsa qirêj li Parîsê hatibû afirandin û kujerê wî nehat zelakirin. Ên ku hêzên hêzên dû wî nehat zelalkirin. Ji ber wî Ev qetlîama duyemîn li Parîsê çêbû. Ew hêza derketa holê ez bawer im ev qetlîama duyemîn jî çê nedibû. Em wek tev çand banga me li ji bo edelata Fransa em rojekê pêş de ên ku hêzên du vî qetlîamê em dixwazin bira derkevin holê. Belê. Gelek spas dikim heval. Çalakiya sibehê, meşa sibehê hûn jî bêguman tê de cih digirin. Meş û mîtîng ew ê çawa derbas bibe wekî tev çand jî banga we çi ye? Belê sibê wek we jî anî ziman sibê di 23 mehê li Parîsê li Gare du Nordê meşekî tê darxistin. Banga me li ji bo hemû gelên me yê Ewropa dijî taybet li Parîsê. Em dixwazin jiyan jiyan were sekinandin ji bo em tev li vî meşê bibin û em dixwazin kujerên du vî bûyerê em dixwazin derkeve holê. Ji ber wî banga me li hemû gelê me ye ku sibê saet 11 li Gare du Nordê Em dixwazin gelê me tev li meşa ev meşê bibe. Baş e. Gelek spas dikim heval Ulaş Keleşîn ji tev çandê Parîsê. Dem baş were. Xebat xweş. Dem baş ser çava ser serê me. Berguda Nîja birayê Evîn Goyî axivî got Fransa heta ku bûyerê ronî neke wê di bin şermeke mezin de be bi ser qetilkirina endama Konseya KCK Evîn. Goyî re salek derbas bû. Birayê Evîn Goyî Îsmaîl Kara diyar kir ku tevlêbûna jinan a li nava PKK'ê li ser civakê bandoreke mezin kir û got Evîn jî yek ji wan jinan bû ji ber wê bi taybetî hate hilbijartin û qetilkirin. Fransa nirxên xwe yên hiqûqî binpê dike û daxwaza me ew e ku vê bûyerê ronî bike. Hevalek jin ewqas sol hemberî wê şer kiribe herî doweliyê jî Rojava Rojavayê Kurdistan ew dehşa ku biyê belaya serê dinyayê li hember wî bi sala şer kiribe oxira wê de birîndar bîbe ji bo tedawiyê çûbe Fransa şehadetxistina Vana rastî ji bo hiqûqa Fransa bêjin, ji bo edaleta Fransa şermekî pir mezin e. Çimkî dewletek bê Fransa bêje em xwediyê medeniyetê ne, em xwediyê edaletê ne, em hiqûqê diparêzin, em edaletê diparêzin. Îdî li hember viya qetlîamekî wisa rastî di rastiya xwe de Mirov nikare bêje dewletek alî mafê mirovan de parastina mafê mirovan de alî em bêjin parastina însanên wisa ew qal hem ber zilmê şer kirîn komployeke bi vî rengî rastî şermek mezin e. Eybek mezin e ji bo hiqûqa Fransa, ji bo edaleta Fransa. Hûnê jî em bêjin 2013 hol sakîna wan şehadeta wan qetlîama li ser wan kirî piştre 2022 li ser heval evîna wan kirî. Rastî ev salek derbas bî em bêjin ser şehadeta heval evînan re heta niha jî alî ronîkirina qetlîamê de tu guhertin pêşketin çênebûye. Ev jî Aybek mezin e ji bo hiqûqa Fransa. Ji bo wê jî hemî hêviyên me, hemî daxwazên me ji hiqûqa Fransa viya ronî bikin. Şehîd Evîn ber her çar parçeyê Kurdistanê de şehîd ket. Bergudanê ja şehîdên duyemîn komkujiya Parîsê Evîn Goyî, Mîr Perwer û Abdurrahman Qizil anha me portreyê wan yek bi yek ji we re amade kirine ji bo we. Em ê guhê xwe bidin wan destpêkê portreya Evîn Goyî jiyana ticî têkoşîn. Evîn Goyî ango Emîne Kara 34 sal têkoşîna azadiyê şestemîn şehîda malbatê û ji bi hezaran şehîdên gelê Kurd. Ji şehîdên duyemîn Komkujiya Parîsê endama Konseya Rêveber a KCK'ê Evîn Goyî ango Emîne Kara di sala 1974 an de li gundê Hilal ê navçeya Qelebana Şirnexê ji dayik bû. Çar xwişk û bira bûn. Gundê Hilal yek ji cihên di bin zilma dewletê de bû û hatiye valakirin. Welatiyên gund jî li kampa penaberan ya Şehîd Rustem Cudî Mexmûrê bi cih bûne. Evîn Goyî heta dibistana seretayî dixwîne ji pêngava Pazî Tebaxê ku bi pêşengiya Masûm Korkmaz Egîd hatibû lidarxistin bi bandor dibe. Di temenekî ciwan de ku dibe şahid ku dewleta Tirk çawa gundan dişewitîne û îşkencê li gelê Kurd dike, Ew jî dike ku ji bo azadiya gelê xwe têbikoşe. Emîne Kara piştî ku di sala 1988 an de tevli nav refên gerîla dibe, zilm û zora li ser malbata wê jî zêdetir dibe. Malbata wê sala 1994 an tevî gelek malbatên Botanê derbasî Başûrê Kurdistanê dibin. Evîn yekem perwerdeya şervaniyê li Hefterînê dibîne. Piştî perwerdeya xwe ya yekemîn a gerîlatiyê berê xwe dide herêma Gabarê û heta sala 1993 li vê qadê dimîne. Di wan deman de di nava PKK'ê de gavên pêşîn ên artêşbûna jinê tên avêtin. Di sala 1992 an de li Heftenînê konferansek çêdibe û tevgera jinan tê avakirin. Di xebatên destpêkê yê artêşbûna jinê de Evîn dibe fermandara mangeyê. Bi vî awayî di nav xebatên destpêka artêşbûna jinê de wekî fermandara mangê cihê xwe digire. Di sala 1997 an de ji ber pirsgirêkên tenduristiyê derbasî Başûrê Kurdistanê dibe. Ber bi dawiya sala 1997 an ve jî diçe qada Rêbertiyê û li ber destê Rêber Abdullah Ocalan perwerdeyê dibîne. Piştî bidawîbûna perwerdeyê dîsa vedigere qada Başûr û di pey re bi demeke kurt komploya navnetewî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan pêk tê. Evîn ji vê gelekî bi bandor dibe lê hewl dide ku bi rêxistinbûyîna zêdetir bersivê bide vê pêvajoyê. Di pêvajoya vekişînê ya sala 1999 an de li qada Başûr dimîne. Evîn Goyî yek ji wan kesan bû ku li dijî xeta xiyanetê ku di salên 2002 2004 an de di nava PKK'ê de derxistibûn herî zêde li ber xwe daye. Demekê li herêma Rojhilat xebatê dike. Piştre berê xwe dide Rojava û li vir demeke dirêj kar û xebatan dimeşîne. Li vê derê destpêkê di nava xebatên gel de cih digire lê bi destpêkirina êrîşên çeteyên DAIŞ'ê re beşdarî şerê aktîf dibe. Li Rojava birîndar dibe û piştre ji bo dermankirinê diçe Fransayê û daxwaza penaberiyê dike. Di vê pêvajoya penaberiyê de ji pişta xwe emeliyat dibe û emeliyateke duyem jî jê re pêwîst tê dîtin. Lê bijîşkên wê dibêjin talûkeya felçbûnê heye û lewra beriya ku biryara emeliyata duyemîn bidin demekê tedawiyên cur bi cur têne ceribandin. Fransa bersiva neyînî dide serlêdana Evîn Goyî ya ji bo penaberiyê û biryara terkirina welat didê. Evîn îtirazî vê biryarê nake. Ji ber ku Parîs ji bo wê bajarê qetilkirina Sakîneyan bû. Emîne Kara ango Evîn Goyî heta roja ku hate qetilkirin li Parîsê kar û xebatên xwe domandin. Mîna li çar aliyên Kurdistanê nav gerîla li Parîsê jî di dilê her welatparêzî de cihê xwe girt. Emîne Kara di 23 Kanûnê de li paytexta Fransa Parîsê li Navenda Çanda Kurd a Ahmet Kaya di êrîşa çekdarî de tevî hunermend Mîr Perwer ango Mehmet Şêrîn Aydin û welatparêzê Kurd Abdurrahman Qizil şehîd ketin. Dewleta Fransa ku nekarî evîna bi têkoşîna xwe dijminê mirovahiyê DAIŞ têk biribû biparêze, çavê xwe ji kujer û hevkarên wan re girtin û hê jî wan diparêze. Cenazeyê endama Konseya Rêveber a KCK'ê Emîne Kara bi navê Tevgerê Evîn Goyî piştî ku bi balafirê birin Silêmaniyê, ji wir jî bi merasîmeke girseyî derbasî Qendîlê kirin. Cenaze li Şehîdgeha Mehmet Karasungur ji aliyê bi hezaran ve ber bi bêdawîtiyê ve bi çepik û tilîliyên azadiyê hate oxirkirin. Giyanê têkoşîna Evîn Goyî her dijî di dilê her Kurdê azadîxwaz de lê dide. Belê gudanê ja şehîdê din ê duyemîn komkujiya Parîsê welatparêzê Kurd Abdurrahman Qizil ango apê Evdirehman bû. Abdurrahman Kizil li gundê Qere Güneya Jorîn ê navçeya Qersê Kaxizmanê ji dayik bû. Tevgera Azadiya Kurdistanê bandorê lê dike û dibe yek ji welatparêzên pêşî yên Kaxizmanê. Bi vê welatparêziya xwe radibe erk û berpirsiyariyan hildide ser milên xwe. Bi dehan ciwanên Kurd ji vê têkoşîna wî bi bandor dibin û berê xwe didin çiyayên Kurdistanê. Li ser zextên dagirkeriya Tirk sala 1989 an ji neçarî berê xwe dide Stenbolê. Li vê derê jî têkoşîna xwe didomîne. Di kar û xebatên DEP û HDP'ê de cih digire û demeke dirêj van xebatan dimeşîne. Her cara ku berê xwe dide gundê xwe tê binçavkirin û îşkencekirin. Ji xwe li Stenbolê jî dagirker zext û zilmê lê dikin. Sala 2001ê berê xwe dide Ewropayê û li Fransayê bi cih dibe. Li vê derê jî dilsoziya xwe bi têkoşîna azadiyê re berdewam dike. Di kar û xebatên komeleyê de cih digire. Xwe dide çalakî û xebatan. Li Navenda Çanda Kurd Ahmet Kaya bi her kesê re eleqedar dibe. Heta kêliya xwe ya dawî ya jiyana xwe roja 23 Kanûna 2022 yan. Heta kêliya şehadeta xwe ya bi şoreşger Emîne Kara Evîn û hunermend Mîr Perwer re li vê navendê li vê navenda ku bêhna welatê xwe jê dike dimîne. Cenazeyê Abdurrahman Kizil ji paytexta Fransa Parîsê rê kirin Qersê. Cenazeyê apê Abdurrahmanê Parîsê li navçeya Qers Kaxizmanê di nav dirûşmên Şehîd Namirin de spartin axê. Û hunermend stranbêjê ku hewl dida li penaberiyê çanda xwe ya Kurd a qedîm bidomîne bi stran û saz û tembûra xwe hunermend Mîr Perwer ew jî sê di nav komkujiya Parîsê ya 23 Kanûna 2022 duyan de yek ji şehîdên Parîsê. Yek ji kesên di êrîşa paytexta Fransa Parîsê de şehîd bû hunermend Mîr Perwer e. Mîr Perwer sala 1993 an li navçeya Mûşê Gimgimê ji dayik bû. Ji ber zilma dewleta Tirk malbata wî koçî navenda Mûşê kir. Bi çanda welatparêziyê mezin bû. Hemû karkerên cîhan, keç û xortên xwendewan, teva destê xwe dan wan, dilşabûne bi şerê wan, teva destê. Hê di zarokatiya xwe de evîndarê muzîka kurdî bû. Rê hevalê berê xwe da warê Kobanî. Dibûyî gulek li biharê, tu tim dilê me da dijî. Nemirî, nemirî, şerwanê me nemirî, nemirî. Li kêleka muzîkê xebatên rêxistinî jî dimeşand. Bêguman gerek em bi her awayî piştgirî bidin wî berxwedana gerîla. Li ser wê esasî em dibêjin gerîla rûmeta me ne û gerîla hebûna me ne. Em berxwedana gerîla silav dikin. Heta xwîn di laşê me de hebin em ê piştgirî bidin wê berxwedanê. Rastî her hevalekî şehîd ji bo me pîroz û rûmet. Belê. Ama di bo sembola Newrozê hevalên herî herî ji bo wî bûyî sembol hevalên me yên jin in û Ronahî Bêrîvan wek Rewşan dîsa her wek hevalê din. Ji ber xebatên siyasî 2004 an hat girtin û çar salan di zindanên dewleta Tirk de ma. Gelek stran di zindanê de nivîsandin. Lê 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 ez bimrim Kurbe çavî xanetê Xistin kemîna neyaran Nedîn heye neyman Ji me girtin canê cîhan. Dema derket bi strana yekem a bajar derket pêşberî gel. Li gelek bajarên Kurdistan û Tirkiyê konser dan. Min bibe ji wan bajaran, ji wan bajaran nînim Her kerikek rihê min bajar Her perçeyek dilê min masar. Ji ber xwedî li çanda kurdî derdiket, careke din bû hedefa dewleta Tirk a dagirker. Sala 2021ê dewleta Tirk 18 sal cezayê zindanê lê birî. Ji bo nekevê destê dijmin neçar ma berê xwe bidê Ewropayê. Li Fransayê daxwaza wî penaberiyê hat qebûlkirin. Li vir jî ji bo pêşketina hunera kurdî xebatên xwe domand. Hay ji xwe tune me. can li pişta dikê heps û zindanan e. Em azadiya girtiyê heps û zindana dixwazin, bijî berxwedana zindana. Belê gudan hêja em nûçeyên xwe didomînin. Newroz Uysal got guhê xwe bidin hêz, deng û heqîqeta Abdullah Ocalan. Parlamentera dem Partî Newroz Uysal di axaftina li ser budçeya Wezareta Edaletê de li meclîsê axivî, bal kişand ser tecrîda li ser Rêber Ocalan. Newroz got, Polîtîkaya li Îmralî wekî polîtîkaya netewî tê meşandin. Desthilatdarî bi van polîtîkayan rê nade ku rastiya çareseriya Abdullah Ocalan bigihêje civakê. Tecrîda li Îmralê çavkaniya bêhiqûqiya li Tirkiyeyê ye. Cezayê dîsîplînê teblîxî parêzeran nakin û biryarên qedexekirina hevdîtinan bi Rêber Ocalan re didin. Ev nehiqûqî ye û sûc e. Biryara tedbîrê ya Komîteya Mafê Mirovan a Neteweyî Yekbûyî di şeşî Îlona 2022 an de daye. Mixabin Tirkiye vê biryarê paşguh dike. Newroz Uysal destnîşan kir ku fikrên Abdullah Ocalan li gelek welatan têne nîqaşkirin û got, Ji bo azadiya wî jî li tevahiya cîhanê çalakî tên kirin û divê Tirkiye vê rastiyê paşguh neke. Ji bo demokratîkbûn, aştî û azadiya li Tirkiyeyê divê demildest tecrîd were rakirin. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê jî divê ji bo azadiya Abdullah Ocalan em dengê xwe bilind bikin. Siyaseta ku li Tirkiyeyê tê meşandin civakan ji hev dûr dixe û dike dijminê hev. Guh bidin dengê Rêber Ocalan ku gotiye ez dikarim di hefteyekê de şer bidim rawestandin û aştiyê sazkar bikim. Divê mercên tecrîda mutleq ku sûcê mirovahiyê ye jî bê rakirin û divê em teva li dijî tecrîda li ser Ocalan û azadiya wî bi berpirsyarî tev bigerin. Niha li welatên ku em nikarin navê wan bihejmêrin birêz Ocalan tê nîqaşkirin, Ocalan tê axaftin, xwedî li hizr û ramanên wî tê derketin. Em jî li vir dibêjin ji bo çareseriyan rasteqîn, ji bo pêşerojeke hevpariya rast, ne bêhiqûqiyê, Guhên xwe bidin azadiya Birêz Ocalan û bidin ramanên wî û tecrîda mutleq biqedînin. Ji Nobeta Edaletê banga têkoşîna bi hev re tê dayîn. Nobeta Edaletê li Amed, Wan, Stenbol, Edene û Mêrsînê ji bo piştgiriya kampanyaya Bi daxwaza ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî dewam dikin. Li Amedê Nobeta Edaletê Bi pêşengiya Tuayderê li avahiya Dem Partî ya Rezan di roja hejdehan de ye. Rêveberên jin ên Dem Partî, DBP û yên Farqînê endamên Meclîsa Şaredariyê serdana nobetê kirin. Dayika Aştiyê Layîhe Arşîmen banga em piştgiriyê bidin çalakiyê û tecrîdê rakin kir. Çalakiya nobetê bi stranên bi erbaneyê re hatin gotin berdewam kir. Li wan Jî li Wanê jî Nobeta Edaletê bi pêşengiya Tuayderê li avahiya DBP di roja hevdan de ye. Ji beşdarên Nobeta Edaletê Eynê Atabay axivî got, Zarokên me yên di girtîgehan de di 27 mijdarê de dest bi çalakiya greva birçîbûnê kirin û ji bo çalakî bê bêdem nebe divê pergala tecrîdê were rakirin û Rêber Apo jî azad bibe. Li Stenbolê jî çalakiya nobetê bi pêşengiya Matuhayder li Dem Partî di roja heştan de ye. Malbatên girtiyan ên çalakiyê didomînin diyar kirin ku heta encamekê bi dest bixin ew ê çalakiya xwe bidomînin. Li Mêrsînê jî nobeta edaletê ji bi pêşengiya Çukurova Tuayder di roja hejdan de didome. Jinên şêniyên taxa Yenîşehîrê çûn serdana nobetê, qurnefîl dan dayik û welatiyên di çalakiyê de. Saniye Akbayî li vê derê got, Li zindanan gelek nexweşên me hene û em dixwazin ew werin berdan. Em dixwazin serokatiya me azad bibe û tecrîda li ser gelê me jî rabe. Endama Meclîsa Dayikên Aştiyê Emîne Eren jî bang li dayikan kir ku tevlî Nobeta Edaletê bibin. Li Edenê jî Nobeta Edaletê bi pêşengiya TUAYDER'ê di roja hejdemîn de didome. Ji bilî Dayikên Aştiyê Nûnerên rêxistinên sivîl û gelek welatiyan piştgiriya çalakiyê kirin û serdan jî berdewam dikin. Xwişka Mazlûm Dogan jî bang kir got çalakî girîng in û divê em li cihê xwe nesekinin. Xwişka yek ji pêşengên PKK Mazlûm Dogan, Serap Mutlu Dogan çû serdana çalakiya Nobeta Edaletê ya li Stenbolê got çalakiya greva birçîbûnê ya girtiyan û Nobeta Edaletê ya li derve didomin girîng in. Divê her kes li her derê destekê bide van çalakiyan. Serap Dogan got, Desthilatdarî şer dixwaze, Rêber Ocalan jî aştiyê dixwaze. Ji bo ku pêvajoya aştiyê dest pê bike divê teqez tecrîd rabe û divê her kes li gel aştiyê divê destekê bidin van çalakiyan. Xwişka Mazlûm Dogan Serap destnîşan kir ku ji bo tecrîd rabe ne tenê Kurd divê hemû gelên li Tirkiyeyê têkoşînê bikin û got aştî, demokrasî û edalet ji bo her kesî ye, ji bo vê jî divê çi ji destê me were em bikin. Divê em li cihê xwe ranewestin û divê em vê tecrîdê ji cîranên xwe, ji hevalên xwe re vebêjin û ji bo tecrîd rabe her kesî tavilê vê pêvajoyê bikin. Hewce be mirov dikare çalakiyên cuda jî bikin ji ber ku encax bi vî awayî em dikarin hin tiştan çareser bikin. Girtiyên di çalakiyê de peyam şandin gotin heta ku Birêz Ocalan azad nebe her cure çalakî rewa ne. Greva birçîbûnê ku berdewam dike di 27 mijarê de dest pê kirî heya 15 Sibatê ew ê bidome. Girtiyên li girtîgeha hejmar du ya Kiriklara Bucayê jî bi riya parêzerên xwe peyam şandin. Girtiyan got, Beriya her tiştî wekî girtiyên azad em hemû welatparêz, aştîxwaz, demokrat û parêzvanên mafê mirovan ji dil û can silav dikin. Wekî 32 girtiyên siyasî yên li girtîgeha bi hejmar du ya Kiriklara Buca bi coş û moraleke mezin em tev li kampanyaya Azadî ji Birêz Ocalan re çareserî ji pirsgirêka Kurd re bûn. Bi biryardariyeke mezin em çalakiya xwe ya greva birçîbûnê jî didomînin. Girtiyan got ji bo azadî û hebûna Birêz Ocalan em amade ne ku her cure çalakiyan bikin bi her awayî berpirsyarê bi cih bînin û vê gavê hefteyê du hevalên me bi dorvegerî tev li greva birçîbûnê dibin. Em ji rayedarên dewletê û hevkarên wan ên li cîhanê re dibêjin heta ku Birêz Ocalan azad nebe her cure çalakî ji bo me rewa ne. Û em amade ne bi her awayî fedakariyê bikin. Em dizanin ku dilê malbatên me û gelê me jî bi me re ye û ji dil û can piştgiriyê didin çalakiya me. Girtiyan banga bihêzkirina çalakiyan li gel jî kir û got bi çalakiyên cihê reng azadiya Birêz Ocalan û Kurdistanê bêhtir nêz bikin. Nêrweyî yê YNK'yî got, Em ê li Kerkûkê aştiyê pêk bînin. Hilbijartinên Encumeniya Parêzgehan ku li 13 wîlayetên Iraqê û Kerkûk û Mûsilê 18 Kanûnê hatin lidarxistin, li herêmê 15 milyon û 108 135 hilbijêr hebûn, ji van 6 milyon û 599 666 heşt kes di 16 û 18 Kanûnê de çûn ser sandoqan. Komîsyona Bilind a Hilbijartinê ya Iraqê da zanîn ku rêjeya tevlîbûna hilbijartina 41% e. Sindoqên hilbijartina taybet a di 16 Kanûnê de jî doh hatin vekirin. Di hilbijartinê de yek ji cihên herî girîng Kerkûk bû. YNKê li Kerkûkê pênc kursî bi dest xistin, li Mûsilê du û li Diyalayê jî kursiyek bi dest xist. Endamê Dîwana Serokatiya YNKê Latif Nêrweyî da zanîn ku hilbijartin li 13 wîlayetên Iraqê û li Mûsil, Kerkûk, Selahedîn, Diyala, Mexmûr, Şengal û deverên din ên girîng ku gelemperiya wan Kurd in lê ne girêdayî Herêma Federe ya Kurdistanê ne, pêk hatine. Nêrweyî encama li Kerkûkê wekî serkeftineke mezin nirxand û got, Em dizanin ku bi vê serkeftinê em dikarin gelek pirsgirêkan çareser bikin ji ber ku wekî YNK plan û stratejiya me Danûstandin û hevdîtinên aştiyane yên bi derdorên din re ye. Em di navbera tu ol û mezheb û her wekî din de cihêkariyê nakin. Em dixwazin bi hev re li herêmê xizmetê bikin. Nêrweyî diyar kir ku herî zêde wan kursî bi dest xistine. Lewma dê dest bi hevdîtinên bi partiyên din ên siyasî re bikin û axaftina xwe wiha qedand, Em ê bi partiyên din ên siyasî re hevdîtinê çêkin û îdareya nû diyar bikin. Xelkê Kerkûkê ev heft sal in ji ber bêhiqûqtî û aloziya rêveberiya zordest êşê dikişîne. Em ê rewşeke aştiyane û hizûrê ava bikin li Kerkûkê. Ji bo namzetiya Serokatiya Rûsyayê 16 serlêdan çêbûne. Komîteya Navendî ya Hilbijartinan ya Rûsya ragihand ku ew ê 16 serlêdanê ji bo namzetiyê li ber çavan bigirin. Seroka Komîteya Hilbijartinan Ella Pamfilova Di civîna çapemeniyê de got, heta niha ji bo serokatiya Rûsya 16 serlêdan hatine kirin, di nava wan de Serokê Rûsya Vladimir Putin jî heye û em texmîn dikin ku ev hejmar wê zêdetir bibe. Hilbijartinên serokatiya li Rûsya û ser serlêdanên hatine kirin didin xuyakirin ku li hemberî Putin nerazîbûn heye û ev hilbijartin wê li Rûsya qonaxeke nû bide destpêkirin. Tê gotin ku her kes ji şerê li dijî Ukrayna nerazî ye û her kesê gelek êş kişandine, Heta niha jî hêzên Rûsya tu serkeftin bi dest nexistine. Û bi nûçeya dawî gudan hêja sibehê şeva herî dirêj ya salê ango destpêka werza zivistanê ye. Li Herêma Kurdistanê sibe roja Yelda ye û wekî sersalê tê zanîn. Pisporê meteorolojiyê Şalaw Hîdayet ragihand ku li Herêma Kurdistanê sibe yekemîn roja werza zivistanê û di heman demê de roja herî kurt a salê ye. Ev roj 10 saet 15 deqe û 9 saniye ne. Werza zivistanê jî 88 roj 23 saet û 39 deqe ne. Şalaw Hîdayet bi daxuyaniyekê diyar kir ku li gorî şiroveyên felek Feleknasiyê sibê di saet şeş û 27 de bi dema Hewlêrê diyardeya wergerana zivistanê çêdibe. Ev roja yekem a zivistanê ye û li nîvgirava bakur a Gerstêrke me wê dest pê dike. Şalaw Hîdayet diyar kir ku sibe serê salê ye û wekî bi navê Yelda jî tê binavkirin. Mere gudan nêja me nûçeyên nava rojê pêşkêş kirin heta nûçeyên saet çardan di xweşiyê de bimînin. Em bi dil û can li pişta girtiyê heps û zindanan in. Em azadiya girtiyê heps û zindanan.